Heger hûn hatine bêje em ê demcê çêkin, miqabilê wê ev şehîd, ev qas şehîdê me danîn, dewlet serê baş şehîdan bikane vê astê hûn merhebayê din me hûn em îtîraf dikin. Heger me şehîd nebî ew îtîraf me nekin jî. Em em dixwazin wê bi tesbît bikin. Ew neqaba me de biratî rast hebê. Em wek malbatê şehîda, dinya jî xirab bê, em ne şehîdê xwe ji bîr dikin û em ne keda wan ji bîr dikin. Ew em gihandine vê merhelê, ew em gihandine her kes me nas dike ji Amerîka bigire û dewletê dagirkerê pîlan ewil de ser Kurdan çêkirîn heta niha ne bi sewa însanan in. Em bêjin hemiya. Baş bizanin, em wek miletê Kurd, em dev şehîdê xwe bernadin, em dev xaka xwe jî bernadin. Ne me 50,000 şehîd danî, em 100,000 şehîd jî dane, em ê pey şopa şehîdê xwe bin. Meselê şehîd e, meselê ojdan û damîr e. Ne meselê bazar e û meselê wela tu bêjî wela filan kes şehîd ketiye yan hal û qûn yan ev mesela ne meselekî wilo sehl e. Ne meseleke wilo yek wilo hesanî bênê ser ser zimanê xwe û behsê bikê. Ev bi ojdan û damîrê insana ve girêdayî ya, insan çi qasî bi ojdan û bi damîra wê hev qasî bi xweyê kedê ve bi wa insana ve ew ê ku hemû tiştê xwe ji bo insaniyetê dayî wê wilo xwedî derkevê. Ma bê ojdanî çawa ya? Bê ojdanî stirhê wê nînin. Deqek li aniya insanê bê ojdan nîne. Însanê bê ojdan çilo dixuyê? Dema inkara rastiyê bike. Dema inkara tiştê qenc bike. Dema helal heram ke, heram helal bike. Ev in bê ojdan. Eyro dema dibêjin em şehîda qîmet nadine şehîda û meselê şehîda derdixine ji derve, gereke şehîd ne di bazarê de bin. Ne di bazara ti kesî de bin, ne ya demcê de bin, ne di ya rêveberiyê de bin, ne di ya dewletê de bin. Şehîd Xuyayî ne û ber çavê her kesî ne, keç û xortê me.